Xem û qiswet. Wek xwişk û birayên di Îsa Mesîh de, divê em li bendê bin ku heyamên xemgîniyê yên ku bi bandora guneh li ser têkiliya me va girêdayî ne. Dema ku em li ser xemgîniyê difikirin, em hemê wê tecrûbê re derbas bûn. Me hemiyan di jiyana xwe de rewşa ku em tê de ji ber gelek sedemên xemgîniyê re derbas bûne. Mînak, trajedî, trajediyan di rastiyê de ku em nikarin rave bikin û ew li ser derveyê kontrola me ne. Karistanên xwezayî û nexweşî. Û hîn ji van trajediyan ji ber ku em xeletiyên bê aqil dikin, di encama van tiştan de em xemgîniyê dijerbînin. Lê ez difikirim ku yek ji çavkaniyên serekê yên xemgîniyê ku li vir hatiye destnîşan kirin, bêguman di jiyana Pawlos de sedemek rastîn bû. Xemgîniya wî ji ber têkeliyên di navbera wî û Korintî de ji ber nameya bi êş ku ji wan re nivîsîbû. Ji ber vê yekê ev regez bale dikişîne ser ku mirov çawa bi xemgîniyê re mijûl dibe û em ê bibînin ku Pawlos bi rastî tijî xemgînî bû. Ka em Korîntî ya duyem beşa dudu binêrin. Ji destpêka ayeta 12, li vir em ê serpêhatiya xemgînî ya ku Pawlos tê re derbas dibû bibînin û em ê bibînin ku çawa qala wê dike. Pawlos dibêje. Û dema ez ji bona mizgîniya Mesîh hatim Trawosê û di Xudan de deriyek ji min re vebû, ji ber ku min birayê xwe Tîtos nedît, di ruhê min de aramiya min tune bû, lê belê min xatir ji wan xwest û çûm Meqdonyeyê. Niha bila ez paşxeneya çîrokê ve ayetê bidim we û carekê din em ê tiştên ku di rêwîtiya Pawlos de qewîmî dubare bikin. Tê bîra me ku Pawlos çû Korîntî heta ku pirsgirikekê çareser bike. Dema ku ew li Efesê bû û paşê vegerî Efesê û ew li wê dêrê bû biryar da. Ez venagerim Korîntiyê lê ez dizanim destpêkê min gotibû ez ê vegerim lê li dijî wê yê ku min bikira ew e ku ez ê biçim Troasê. Ji ber ku lihevkirinek bi Tîtos re hebû, yê dibe ku li wir li Efesê bi Pawlos re bû, heta ku hevdîtinek pê re di cîhekî taybet de li Trawosê an Meqdonyayê bike. Eşkere ye ku Tîtos ew kesê ku nameya Korîntî ya duyem ji bo dêra Korîntî teslîm kiribû ew bû. Lê yê ku qewîmî wek ku em ê li ser nexeşê bibînin ku Pawlos biryar dide dest ji Efesê berde û biçe Tarawosê û li ser vê yekê diaxive. Pawlos dibêje, Dema ez gihiştim wir di ruhê min de aramiya min tune bû. Aramiya min tune bû, fersendik ji bo xizmetê hebû. Piştra çû Meqdoniyê. Ayetên di Korêntî ya duyem heft ayet 5 heta 17 de paşxaniya derbarê vê tiştî bide me. Ji ber ku dema em hatin Meqdonyayê jî qet rehetiya bedenê me tune bû lê belê me ji her alî ve tengasiyê dikişand. Ji derhev şer di hundir de tirs hebû. Bala xwe bidinê çi dibêje lê belê Xweda Niha ev tişta herî girîng e ku em ka kengî Pawlos nameya Korîntî ya duyem nivîsand fêm bikin. Pawlos dibêje, Lê belê Xwedayê ku xemrevînê bi kesên kêm va dike, bi hatina Tîtos va û tenê ne bi hatina wî va, lê belê di derheqê min de bêrkirina we, xêm û xêreta we têgihand min. Bi xemrevîniya ku ji we ve xemrevîn bûye. Xemrevîniyê li me kir. Bi vê awayê ez hîn jî kêfxweş bûm. Niha ger carekê din li ser nexweşiyê binêrin, yê ku xuya ji Efesê çû Taraosê, em bibînin çi qewîmî. Pawlos çû Taraosê lê Tîtos ne li wir bû. Dema ew li Tîtos digeriyabû, derfetek ji bo xizmetê hat vekirin. Piştra gihişt Filîpî li Meqdonyayê. Dibe ku ew li wê cihê bû nameya Korîntî ya duyem nivîsand. Ji ber ku li wir bi Tîtos re hevdîtin kir û ji wî re li ser dêra Korîntî axivî. Niha têkiliyekî din heye ku divê em bala xwe bidinê, Pawlos li ku dêrê dest bi nivîsandina nameye kir û tiştê ku destpêke pê re mijûl bû çi bû? Bersîv, Xemrevînê û bala xwe bidinê ya ku dibêje, Lê belê Xwedayê ku xemrevînê bi kesên kêm ve dike bi hatina Tîtos ve û tenê ne bi hatina wî ve, lê belê bi xemrevîniya ku ji we ve xemrevîn bûye, xemrevînê yê li me kir. Eşkere ye ku tam di vê demê de bi taybet dema ku Pawlos ev nûçe raporanamê ku Tîtos bi xwe re anîbû stand, Pawlos pergama ku li ser vê nivîsa xwe dinivîsand vekir û qiloça pênûsa ku tê de nivîsand hilda. Ev gotinan di Korintî de yek ayet 35 de nivîsand, Bila ji Xwedayê ku bengeha her tewr xemrevînê ye, ji Bavê bi dilovanî, ji Xwedê û Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh re pesnahî be. Sedema ku hêşt Pawlos dest bi nivîsandina nameyê bi van gotinên çi bû? Bersiv, Pawlos xemrevîniya ecîb ya sedema wê Tîtos û raporba ceriband. Pawlos gotinên xwe temam bike. Bona bi xemrevîniya ku me ji we vastandiye, em kesên di her tewr tengasiyê de ne, xemrevînîtiyê bikin. Me di hemû tengasiyê me de xemrevîn dike. Pawlos ew xemrevînî ji Xwedê ve di vê wextê bi taybetî de ceriband, berdewam dike û dibêje, Ji ber ku em çawa keserê Mesîh bi pêranî dikişînin, bi navgîniya Mesîh xemrevîniya me jî wisa zêde dibe. Li gor dîtina min, ev têgihîştineke li ser cihê ku li bo dema ev namê dinivîsand dide me û sedema nivîsandina wî ya nameyê û ya ku di vê demê de di taybetî rapor ji Tîtos standî bû. Û di vê raporê de Tîtos jê re got, Pawlos, dêra Korintî ji te hez dikin. Niha em bi bîr bînin Pawlos telefona wî tune bû, nikarîbû ku name li ser telefonê ji wan re bişanda, nikarîbû telefon bikira. Em nizanin ka kengî wî nemaya winda şand. Lê dibe ku çend meh bûn wî Trawos derbas kir, paşê ji deryaya Egeyê derbas kir. Ew heta Fîlîpyayê çû, nizanîbû ku dêra Korintî çawa bersîv da peyama wî ya bi êş. Dema ew gihêşt Tarawosê, ew bi hêvî bû ku Tîtos bibîne. Lê Tîtos ne li wir bû û Pawlos bi qiswet bû, rêya xwe ya heya Meqdonyayê domand û ew li Meqdonyayê rapora ku bersîva dêra Korintî ya ji bo namaya bi êş çi stand, ev ji bo wî cesaretek mezin bû. Ev me digihînê pirsa ji bo raman û bersivdanê. Bi rastî qisweta Pawlos ne li Terawosê dest pê kir, di dema wî nemaya windayî dinivîsand da dest pê kir. Tê bîra we Pawlos got, Bizanibin bi tengasiyekî mezin û di nava êşa dil de bi gelek hêstirên çavan ji we re nivîsandin Korîntî ya du çar. Pirs li ber ronahiya xêm û qiswetên Pawlos. Dema ku ew li Tarawosê û Meqdonyayê bû, hûn çi difikirin ku Pawlos wê çawa şirove bike ya ku paşê ji Fîlîpî re nivîsandîbû? Fîlîpî çar ayet şeş û heft de dibêje, Di ti tiştî de xemê nekişînin. Pawlos xem diceriband ka em ayetê temam bikin, lê belê bila di her tiştî di xwestekên we ji Xwedê re bi dua û lavayan bi şikiriyê ve bête gihandin. Giropa mirovên ku bi Pawlos re di rêwîtiyê de hûn, mebesta min, giropa mirovên ji Meqdonyayê yên ku girtin şanogehê û jiyana xwe ji dest dane. Bi hev re dua dikirin. Ka em bala xwe bidin ayeta heft çi dibêje û aştiya Xwedê ya ku hemû hinkirinan derbas dibe dê di Mesîh Îsa de dilên we û ramanên we biparêze. Niha Pawlos wê çawa van gotinan ji me re şirove bike? Ger Pawlos îro di nava me de bûye, me yê biperize, Pawlos tu çawa van gotinên şirove dike? Li gor tiştê ku tu nivîsandî çi ye û li gor xema te çi ye, tişta ku te ji me re dida bihîstin, gelo tu pratîk kir? Ez difikirim ew ê bibêje ger xema te hebe û sedemên xemê hebin yên ku ew sedema berdewamiya xemê yê di jiyana te de heye. Di vê rewşê de ev soz sozek herdem di jiyana te de berdewam e. Yê ku divê dubare bike û li hember Xwedê xwe xwar bike û dua bike, carekê û du caran û her tim. Difikirim ku Pawlos wê bêje, Ev soza aştiyê ye, yê ku hêşt ez van hemû xemên min jiyan dikir, derbas bikim, hemû êş û tevlîhevî û zerarên ku pê dihesiyam. Dibe ku her sibe û her şev li hember Xwedê. Rûdnişt û dua dikir. Dibe ku mirovên bi wî re jî bi hev re dua dikirin. Difikirim ku Pawlos ji wan re digot, Ecîb e, xeyal bikin ku em bi rehetî razîn. Xwedê em di aştiyê de hiştin. Lê sibê zû ji xew rabû û roja xwe dest pê kir. Hûn çi dibêjin, çi qewîmî? Pirsgirikek hîn jî heye û xem vegerî û carekê din Pawlos çû ba Xwedê. Difikirim ku ev tişt dihêle ku em fêm bikin ku di wextên taybet de jiyana me de dema em di tengasiyekê re derbas dibin dua bikin û di aştiyên de bin û pirsgirikekî çareser dibe lê hin kes her tim di nava pirsgirikan de ne divê her roj vê pêvajoyê pêk bînin li hember Xwedê rûnin û dua bikin heta ku bikaribin hemû êş û xeman derbas bikin û hin jî ji van pirsgirikan de jiyana me de berdewam in. Regeza pêncemîn, xem û qiswet. Wek xwişk û birayên di Îsa Mesîh de, divê em li benda bin ku hemyayên xemgîniyê yên ku bi bandora guneh li ser têkiliya me ve girêdayî ne. Em dizanin ku bandora gunehê li ser têkiliya me pir mezin û berfirehetir e, tiştê ku bi sedema xem kişandina Pawlos ew têkiliya wî bi Dêra Korintî re ye û nazenbûna wî ya bersivdana bi nameyê re. Hin sedemên din jî ji ber xem û qiswetê hene. Di dawiyê de tevahiya çîrok vedigere baxçeya Adenê. Guneh ket dinyayê û bandor li her têkiliya jiyanê kir. Rastiya meselê ev e ku ev mijar bandorê li hemû têkiliyên jiyanê dike. Guneh li vê dinyayê heye. Em ê xemê bikişînin, lê dema em xemê dikişînin divê em herin ba Xwedê. Ti mijar tune ye ku di nêrîna Xwedê de ku biçûkan ne hêjayî mezin kirînê ye û ev tişt aram e.